Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dibêje we ma bîkum min ni'metin fe minallahi. Çi ni'metê ku li we ne a bi we ve ne hûn feydê jê dibînin hemû ji teref Xwedê ve ne. Evqa ni'met û qenciyê ku hûn dişixulênin ji we re hatine hazirkirin û amadekirin û di bin destê we de ne û di bin xizmeta we de ne, ev ni'met hemû ji teref Xwedê ve ne. Summa tayre îza messekumuz-zurru wexta ku zerarek, belakek, nexweşîkek, feqîrîkek, tiştek bi ser we de tê, fe îleyhî tec'erûn hûn bal Xuda ve zarzarê dikin, hûn hewala xwe digihêne Xwedê. Lê belê, summa piştre îza keşefez-zurra wextê ku Xwe Teala ew bela, ew feqîrî, ew nexweşî, ew musîbet ser we rakir, ser we da alîkî, Îza ferîqun mînkum bi rabbihim yuşrîkûn, qismek ji we şirîka ji Rabbê xwe re çêdikin. Win hemû hûn hewara xwe digihînine Xwedê di wê kêlîka nexweşiyê de. Wexta ku êdî Xwe Teala ew bela ser we rakir, ew nexweşî, ew musîbet, ew tirs bê çi ya? Gava êdî ser we rakir, qismek ji we çi dikin? Ji Rabbê xwe re şirîka çêdikin. Yanî Hineke din dikine şirîk ji Allah re. Hineke din dikine îlah ji xwe re. Hineke din dikine Rabbê xwe. Yanî îbadet ji hineke dî re dikin û taet û teslîmiyetê ji hineke dinê re dikin. Çima şirîka çêdikin? Ma ateynahum deqena bi wan ni'metê ku me daye wan nankoriyê bikin. Kafir bibin bi wan ni'metan. Yanî bi çêkirina va şirîkan re nankoriya ni'metê Xwedê Teala dikin. Yanî Xwedê Teala dest daye me, çav daye me, guh daye me, ev bêhvil daye me, ziman, dev, dinan, Ev qirik, mîde, gurçik, kezeb, qelb, fatareş yanî ev yanî bi timametiya miyê Xwedê ne. Ava ku em ê vexwin yanî nimetê dinyayê roj, heyv, stêrik, taam, fêkî, geya, dexil, heywanat, şînayî, madenê erdê weke petrolê, weke zêr, weke gazê yanî Hemû tiştê bereketê erd û asîmana û kaînat hemû ji bo me çêkiriya vane hemû nimetê Xwedê dişixulên ji xwe re bi kar tênin lê radibin îdî qismek însan çi dikin ji dêla ku îdî îbadet ji Allah tenê re bikin qanûn û nîzama wî tenê qebûl bikin emr û fermanê wî tenê qebûl bikin radibin ew ji cem xwe ve hine qanûn û nîzama derdixin û Berê însana didine va qanûn û nîzama yan jî qanûn û nîzamê beşerî li xwe qebûl dikin û îtaetê û teslîmiyetê ji însanekî weke xwe re, ji serokekî re, ji mezinekî dunyewî re wî dikine serok û pêşîvan û îlah û reb ji xwe re û emr û fermanî wî ew qanûnê wî yê beşerî ku zidî qanûna îlahî, zidî şerîeta Xuda çêkiriya jê re taet û teslîmiyetê dikin. Bi vê şirîkkirinê re. Bi vê şirîk çêkirina ji Xwedê re nankoriya nimetê Xwedê dikin. Êdî Xwe Teala ji wan re dibêje, Fetemette'û De hûn jî li keyfa xwe mêzênin, hûn jî li ser şirka xwe bin, nankoriyê bikin, kafirtiyê bikin, fesewfe te'lemûne Teyre hûn ê aqûbeta xwe hûn ê zanibin yanî dawiya ve dawiya we wê bibe çi hûn ê peyre zanibin. Yanî ev şirîkatiya ku hûn ji Xuda re çê dikin û hûn îbadet ji îlah ne sixte re dikin û hûn Reb ne sixte û îlah ne sixte hûn ji xwe re digirin ji xêrî Allah hûn qanûn û nîzamê beşerî ji xwe re diecibênin û hûn qebûl dikin wê çi ê serê we peyre hûn ê zanibin. Û weyec'elûne evan muşrika çê dikin lîma la ye'lemûne ji wayên nezan re yanî ji wan îlahê xwe yî sixte re got nekanin zerarekê bidin nekanin feydekê bidin haydî ji wan re çê dikin nesîben mîmma rezeqnahum Behrekê, payekê ji wî rizqê ku me daye wana, behrekê jî didine wan îlahê xwe yî sixte û didine wan Rebbê xwe yî sixte. Yanî wan îlahê wa yî sixte ku ti tiştî nizanin. Wan serok û mezin û pêşîvanê wa yê dunyewî ku dana pêşiya xwe wa kirine serok û û mezin ji xwe re, wa kirine îlah û Reb ji xwe re, qanûn û nîzam û emr û fermanê wa li xwe qebûl dikin wa vana jî ti tiştî nizanin. Radibin ji vî tiştê ku me kiriye nesîb ji wan a, me kiriye rizqê wan a, qismekî jê didine wan a. Yanî va muşrikê Mekkehê ji wa pûtê xwe bi xwe re jî digot ha bila ev dexla henê, ev çandiniya ha, ev dewara ha bila ji Xwedê re bê, digot eva he jî bila ji van pûtê me re bin. Êdî wa pûta, ê mane ew pût heykel bûn, kevir bûn, wan nedixwar. Êdî ser navê wa pûta, êdî ser navê wana, êdî wan serok û mezin û pêşîvanê wa êdî dixwar. Wilo dikirin. Êdî ê niha jî, êdî niha kes weke dewra Mekkeyê got bê wela wê ji heykelekî re tiştekî veqetênê û biya fermana heykelekî bikê na. Êdî niha pût ne illa ew e got heykelekî çêkê û tu herî cem wî heykelî tu secde bibê. Ne bi wê şiklî. Pût ji xeyrî Allah tu kê emr û fermanê wî tu qebûl bikî. Qanûn û nîzam û sîstema wî tu ser a Xwedê re tu bigirê, ew bû pûtê te, ew bû îlahê te, ew bû Rebbê te. Her çiqa bi devê xwe tu nebê ew îlahê min e, her çiqa bi devê xwe tu nebê ew Rebbê min e jî, lê gava te emr û ferman û sîstem û qanûn û nîzama wî te ser ya Xweda re girt, ew bû pûtê te, ew bû îlahê te, ew bû Rebbê te û te ji wî re îbadet kir. Hayriyê niha jî ser navê demokrasiyê û laîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê û vaqa qanûn û nîzamê beşerî meselê çi dikin? Menfîetê dunyewî ji wan re diveqetênin ve mal û milk û serwetê ser navê wan ji wan re diveqetênin û a wana wî di ji xwe re li keyfa xwe dimêzênin û miletê nezan jî a wilo li pey wan diçe. Tallahî letus'elunne amma kuntum tefterûn, Wellahî hûn ê wene berpirsiyarkirin, hûn ê wene mesûlkirin ji wan tiştê ku bêbextiyê ku we li ser Xuda dikin. Yanî ku we hinek we dikine şirîkê Xuda û we qismek ji wî rizqê ku me daye we yaw em didine we û hûn jî wina dibin û didine serok û mezin û îlah û Rebbê xwe yê sixte. Hûn ê ji vê hûn ê wene siwal kirin.